Silav ji we re, hûn bi xêr hatin. Em îro jî wêneyê hunermenda Kurd ya bi nav deng Eyşe Şanê xêz bikin. Eyşe Şan hunermendekî Kurd û jinekî berxwedêr e. Dengekî wî yê bi qedîfe û dilsoj heye. Lê jiyana wî bi êş, xerîbî û sirgûniyê derbas bûye. Eyşe Şan bi eslê xwe ji Amedê ye. Bavê Eyşe Şan jî bi xwe ji dengbêj bû. Ew çaxê dengbêjên herêmê li dîwanxaneya mala bavê Eyşe Şan kom dibûn û dengbêjiyan digotin. Ango em dikarin bêjin ku Eyşe Şan bi dengbêjî çavên xwe vedike û hê zarokê tesîra dengbêjiyê li ser wî heye. Eyşe Şan yekemîn car di nava civata jinan de stranên ku ji dengbêjê mîna bavê xwe hîn dibe distêre. Malbata Eyşe Şan jî pir dîndar bûn. Hunera Eyşe Şan êdî hêdî hêdî tê xuyakirin. Bav û birayên Eyşe Şan jî li dijî hunera wî dertên. Bavê wî ji bo jin û keçan stranbêjî guneh dibîne. Lê dîsa ji Eyşe Şan dev ji stranbêjî bernade. Piştê ku Eyşe Şan kete 20 salê xwe de li ser daxwaza bavê wî tê zewicandin. Lê ew û hevjînê xwe li hev nayên, piştî wî Eyşe Şan diçe bajarê Dîlokê. Li wir dixwaze rêya xwe xêz bike û jiyana xwe ji nû ve saz bike. Li Dîlokê radyoyekê de dest bi strangotinê tirkî dike. Ji aliyekî ve jî li di dilê wî de tim stranên kurdî heye. Piştî du salan diçe Stenbolê û li wir kilamên kurdî û tirkî dibêje. Kilama wî ya Ez Xezal im tê hezkirin û tê naskirin. Kaseta wî ya yekemîn derdikeve û êdî hêdî hêdî navê wî li cîhanê belav dibe. Nasîn Eyşe Şan zextên li ser wî jê zêde dike. Di wan çaxan de zext û qedexeyên li ser kurd û zimanê kurdî gelek e. Loma Eyşe Şan berê xwe dide Almanyayê. Li wir keça xwe ya hejdey mehê winda dike. Vêga sirgûniya wî zêdetir êş dide. Piştî demekê dîsa tê Stenbolê. Lê ji ber kilamên xwe dîsa bi zexta dewletê ve rûbirû dimîne û berê xwe dide Bexdadê. Li wir jî li gelek deveran konseran dide. Piştre dîsa tê Tirkiye û li Îzmîrê bi cîh dibe. Lê mixabin ji ber zexta malbata xwe nikare biçe welatê xwe yê Amedê. Tenê diya wî li xwedî li Eyşe Şanê derdikeve lê ew jî têrê nake. Diya Eyşe Şan jiyana xwe ji dest dide lê eqrebeyên wî nahêlin ku Eyşe Şan were ser mezela wî. Ew jî ji bo wî birînekî gelek kûr dibe. Bi wê êşê kilama dayikê vedibêje. Eyşe Şan ku jiyanekî bê êş û kul derbas kir, di sala 1996 an de bi nexweşiya pençeşêrê jiyana xwe ji dest dide. Her çiqas Eyşe Şan bixwaze li Amedê jî were definkirin, lê daxwaziya wî ya dawiyê nayê bicihkirin. Belê weneyê me jî hêdî hêdî ber bi xilasbûnê ve ye û xilas bû. Heke we ecibandibe hûn dikarin şîroveyên xwe de bêjin û qenala min re dikarin abone bibin heya weneyekê din bimînin xêr û xweşiyê de.